Xwedê çiqa şîrîn e. Xwedam lawê xweşan ji boî min û te. Îsa çû ser xaçê ji boî gunê me. Hezkirina Xwedê çiqa şîrîn e. Xweda lawê xweşan ji boî min û te. Îsa çû ser xaçê ji boî gunê me. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Gunê min efû ke, min jî xilas ke. Îsa Xwedanê min, xilaskarê min. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Gunê min efû ke, min jî xilas ke. Îsa Xwedanê min, xilaskarê min. Navê xilaskar Îsa Mesîh e. Rêya rastî ye û ronahî ye. Kê wî bawer ke ew xilas dibe. Navê xilaskar Îsa Mesîh e. Rêya rastî ye û ronahî ye. Kê wî bawer ke ew xilas dibe. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Gunê min efû ke, min jî xilas ke. Îsa Xwedanê min, xilaskarê min. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Gunê min efû ke, min jî xilas ke. Îsa Xwedanê min, xilaskarê min. Încîla pîroz gotina Xwedê ye. Încîla pîroz tu jî bixwîne. Tu jî bizanbe Îsa ew kî ye. Încîla pîroz gotina Xwedê ye. Încîla pîroz tu jî bixwîne. Tu jî bizanbe Îsa ew kî ye. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Gunê min efû ke, min jî xilas ke. Îsa Xwedanê min, xilaskarê min. Bêje, bêje, bêje ez gunehkar im. Şikir be navê Xwedê re min re edlaya Xwedê tevî me gişka be. Ez we silav dikim xwişk û birayê delal û hemû merivê wekî evê civînê divînin û dibên. Bila navê Xwedê pîroz be, bila dawê Xwedê ser me gişka be jî. Em ji Xwedanê xwe razî ne bona evê mecalê. Wekî Xwedê dîsa mecalek da, wekî em xebera wî ya bibên, wekî em ser xebera wî bifikirin, wekî em bikaribin ji evê dinyayê, ji ev xezeva vê tê serê vê dinyayê em xilas bin. Em ji Xwedê razî ne xwişk û birayê me şîrin. Bona rema wî ya. Rastî jî eva rema Xwedê ye. Eva ne ji meriva ye. Eva dayîna Xwedê ye. Û me re jî lazim e weke em dayîna Xwedê zaf qîmet kin. Bila Xwedê qewatê bide me de. Em jî wextekî dûrî Xwedê bûn, me Xwedê nas nedikir. Me dijît çawa merivê vê dinyayê dijî. Bi kirêt xirab ve em dagirtî bûn, bi hevsûdiyê, çavnebariyê, xapandinê. Çika merivê vê dinyayê dike em xweyê wan hemû kirabûn. Lê şikir be navê Îsa Mesîh re wekî ewî rema xwe bona me her yekê kir. Wekî ewî keremeteke mezin emrê me her yekê de kir xwişk-birana. Keremeta lape mezin nava emrê me de ew e wekî Îsa gazî me kir. Wekî Îsa got were cem da, yê westiyayî û bargirano ez ê rehetiyê bidime we da. Rastî jî em her yek jî westiyayî û bargiran bûn nava emrê me xwe da. Barê guna ser me bûn, xemê vê dinyayê û me jî diçedand. Wekî em vê dinyayê de rind bijîn, baş bijîn, hevalê xwe baştir bijîn. Me tirê emir ew e. Bixwin vexwin emreke ser vê dinyayê û em pêxastina dilê xwe bine derbaskirinê. Lê çaxê Îsa gazî me kir, şikir be navê wî re, em paşê pê hesiyan, wekî emir ne ew e çi ku me zanibû. Emir ne vê dinyayê de ne. Vê dinyayê de tenê çetinayî heye, tenê tengasî heye. Şikir be navê Îsa re. Wekî em ji Tehrîstaniyê gazî ber bi ronaya xwe kirin. Wekî ji mirinê em anîne ber bi emir. Pê xûna xwe ye pîroz. Wekî ser xaçê Golgotayê rijan bona me her yekê. Îro ew xûna wî ya me xay dike ser vê dinê. Îro ew saya wê xûna wî ye wekî em dijîn wekî ev dinya heye. Bila navê pîroz be. Merivê vê dinyayê heta roja îro nafikirin wekî ew çi Ji xulekî mezin Îsa ser xaçê kir. Nizanin. Hinek jî qebar nakin. Lê em zanê ça bawermend çem haş xebera Xwedê hene em zanê wekî Îsa ji xulekî çawa mezin bona hemû merivatiyê kir. Bira navê pîroz be xwişk û birayê şîrin. Tenê Îsa ye rê, jiyîn û emir. Bira navê pîroz be. Gelo emrê me de hebîye merîkî Îsa wekî bona me emrê xwe bide? Gelo emrê me de hebîye merîkî Îsa Wekî em çi jî bikin, çi xiraviyê himberî bikin, çi nerastiyê bikin, lê dîsa ewa berê xwe me neguhîze. Gelo hebê merîkî sa emrê min da, emrê te da. Wekî heta xilaziyê amin bimîne. Wekî heye bêjin. Lê ez bar dikim wekî tune. Emrê min de yekî sa tune bîye. Şikir be navê Xwedê re. Xwişk birayê me şîrin. Me re lazim e wekî em kirê xwe berê bihêlin. Çimkî em hatine ber bi jiyînê. Çimkî em hatine ber bi emrê heta hetayê, ber bi rastiya Xwedê. Bila navê Xwedê pîroz be. Ji hemû xiraviyê, hevsûdiyê, nerastiyê em ji xwe dûr xin. Çimkî Xwedanê me xaş nayên. Wekî meriv, merivê xwedênas heta roja îro dilê wî ya di nêva girêdayî ye. Lê Xwedê me re divêje, xebera wî me re divêje. Wekî ev dinyayê derbas be. Bona tu tiştî xem nekin. Kinca we heye, nanê we heye, besî we ye. Îro meriv diçadînin wekî dewletî bin, wekî pêş de herin. Hebûkê tov dikin, lê bona rayê xwe xem nakin. Bila navê Xwedê pîroz be. Xwişk û birayê şîrin, em zanin nava vê dinê de tu tiştekî qenc tune. Tu tiştekî baş tune wekî meriv pê wê şa be. Hemû tişî wedelû û zû derbas dibe. Li tenê emir, şabûn û eşq nava Xwedê de ne. Nava Îsa Mesîhê Kurê Xwedê de ne. Bila navê wî pîroz be. Şabûna vê dinyayê wedelû ye. Di zewicî ew şabûn wedelû ye zû derbas dibe. Zar te re dive, dîsa ew şabûn zû derbas dibe. Zarê xwe dizewcînî, didî mêr, ew şabûn jî zû derbas dibe. Hemû tişt dide kifşê wekî hemû tişt wadelû ye. Tiştekî heta hetayê nava vê dinyayê de tune. Wekî meriv dilê xwe pê ve girê de. Xwişk û birayê şîrin tenê emir û jî nava Îsa de ne. Were em pê kirinê xwe Xwedê xwe xweş bên. Pê rastiya xwe, pê helaliya xwe, pê hezkirina xwe, pê baxşandina xwe em Xwedê tenê xweş bên. Em necedînin wekî meriv pay me bidin, wekî meriv navê me bidin. Em pê wê yekê şa bin wekî navê me kitêba jiyînê de nivîsar e. Bila navê Xwedê pîroz be. Xwedê çiqas şixulekî mezin bona me her yekê kiriye. Wekî navê me kitêba jiyînê de nivîsiye û îzin daye me wekî em zarê Xwedê bêne hesavê de. Çi tiştekî mezin kiriye. Lê rastî eva ber hemû meriva venebûye, wekî merivê gunekar, xayê guna, wekî Xwedê remeke esa kiriye, wekî zarê Xwedê bê hesavê de. Û navê Xwedê pîroz be. Xwedê meriv bona wê yekê xuliqand, wekî meriv heta hetayê tevî wî bijî, gura wî dabe û temiyê wî biqetîne. Û navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê şîrin. Ser vê di ser dinê hebûn du bira, Avêl û Kayên. Kayên rojekî Kayên hediya xwe bire ber bi Xwedan wisa ji birê wî Avêl. Em dinêrin wekî Hediya Abêl Hediya Abêl qenc bû, Xwedê xweş hat lê ya birê wî Kayên Xwedê xweş nehat. Çima xweş nehat? Derva ve em dinêrin wekî her cî her da jî hediya xwe bire ber bi Xwedê. Wekî ber ber wî tavin gazî navê wî bikin. Lê ya Kayên Xwedê xweş nehat. Çimkî Xwedê dilê meriva zane. Xwedê nêt û fikirê meriva zane xwişk û birayê şîrin. Derva va em dikarin xwe bine kifşê qenc. Derva va em dikarin bine kifşê em Xwedê nas in. Derva va em dikarin bine kifşê wekî em rem in. Lê dil Xwedê enane dike. Xwedê zane aşkirêt me. Tiştekî veşartî Wê tune be ber bi Xwedê. Rojê bên wekî Xwedê kirê her yekê, kirêt min jî, kirê te jî wê bîne ber çavê me. Xwedê Xwedêkî zor e. Em tu kes nikare Xwedê bixapîne, nikare tiştekî sa bike wekî çavê Xwedê nevîne. Bira navê wî pîroz be. Ewa yê herî zor e, ewa yê herî pîroz e. Re mala wî ava be. Em dinêrin wekî Kayên ji hevsûdiyê birê xwe kuşt. Çimkî gune nava wî de hebû. Çimkî ewa ne gura Xwedê dabû lê ewî lê ewî gura yê xiraf kir û birê xwe kuşt. Pê hevsûdiyê ve dagirtibûn birê Ûsif. Wekî Xwedê tevî Ûsif bû lê wana Ûsif firot da firotanê de ça xulamek. Em divînin wekî ji hevsûdiyê bû wekî serekayîna û cimata Îsraêlê Îsayê Nûranî ew ronaya wekî hate dinyayê, bona meriva wekî meriv xwe wê ronayê bigirin xilas bin wekî emrê wan hebe. Lê wana ji hevsûdiyê Îsa jî da kuştinê de. Xwişk û birayê şîrin. Bira Xwedê rehma xwe me bike. Bira Xwedê qewatê bide me. Em îda hatine ber bi Xwedê, gerew kirana nava me de tine bin. Wekî nava me de tenê hebe rehm, hezkirin. Em jî hez bikin çawa Xwedanê me Îsa Mesîh hez kir. Ewî hez kir û emrê xwe da. Kitêba Pîroz me re dibêje, Hûn jî gere bona xwişk û birayê xwe emrê xwe bidin. Wekî yek hevsûd e nikare emrê xwe bide. Wekî yek bêamin e nikare emrê xwe bide. Wekî yek herê dixwaze bilind be nikare emrê xwe bide bona hevalê xwe, bona birê xwe. Lê Xudan Îsa rê nîşanê me kir. Wekî meriv çawa dikare xilas be? Çawa dikare ij kirnêt xwe ji merivê kev xilas be? Rast e meriv bêqewat e, meriv nikare. Lê Îsa Mesîh dikare alî meriya bike. Wekî tu dilê xwe ber wî vekî. Wekî tu xwe tesmîlî wî kî. Wekî tu bêjî, Xudan, ez ne xayê xwe me, ez bêqewat im ber te. Tu alîm bike, tu me xilas ke. Û Îsa wê dilê meriva binêre. Dilê xwe de gere merî şêwr bike, wekî wî re qulix ke, wekî wî bihebîne. Wekî wî ya qebûl ke ça Xwedanê xwe, ça Xilaskarê reyê xwe. Bira navê Xwedê pîroz be, xwişk û birayê delal. Bira navê Xwedê mezin be. Em bicehdînin wekî em bi rehe bijîn. Tiştê qalibaniyê tu karê nade meriva. Tenê meriva dive ber bi indabûnê, ber bi çetnayê, ber bi nerehetiyê. Lê rehe emir dide. Em bicehdînin wekî kirêt rind, kirêt, kirêt me qenc bin. Kirêt me Îsa Mesîh xweş be. Ra navê Xwedê pîroz be. Ez ê cîkî bixwînim ji xebera Xwedê bona kirêt rehe û kirêt qalib. Nama Galatya Pawlosê şandî civîna Galatyayê re rê dike. Serê pênca rêza nonzda de ez ê bixwînim. Awa kirêt binyata însên eyan in. Bênamûsî, heramî, toltî, pûtparistî, pîresertî, neyartî, şer, daw, hevsûdî, hêrsketin, hevrikî, dutîretî, cudetî, çavê xirav, mêrkujî, serxweş, kûçiksantî û çik û bîna van in. Ez niha we re dibêjim, çawa ku min pêş de jî we re gotibû, ku yê di van tişta dikin, Padşatiya Xwedê war nabin. Xwişk birayê delal. Hêja min nava wan navê wan kira me xand. Xayê van kira tu cara padşatiya Xwedê war nabe. Wek ev kirana nava kê de hene wî re lazim e wekî ewa tobe ke, ji kirêt xwe vegere, ber bi kirêt qenc here. Wekî padşatiya Xwedê war be. Dîsa jî ne dereng e. Xwedê dîsa jî mecalê didê. Şaşî emrê hemû meriva de jî diqewimin. Meriv dixape, meriv cara ji rê derdikeve. Lê dîsa jî îro mecaleke wekî em wan kira dûrî xwe dûrî xwe kin. Ber bi rastiyê herin, tobe kin, ber Xwedê ta bin û Xwedanê alî me bike. Xwedê me qewata wî ya zor e, ne Xwedakî bêqewat e, wekî nikaribe alî me bike. Ewa zor e, xwişk û birayê delal, gelî cimata şîrin. Xwedê zor e, Xwedê dikare hemû tiştî bike. Çiko meriv wekî nikarin bikin, Xwedê hemû tiştî dikare bike. Bira navê wî pîroz be. Û ez ê dîsa bixwînim, lê berê rehe ev in, hezkirin, şabûn, edlayî, sebirkirin, şîrnayî, qencî, aminî, milûktî, xwegirtin, hindava van tişta de qanûn tune. Şikir be Xwedê re. Xwişk birayê delal. Em dinêrin kirêt rehe çi ne. Wela de tenê heye şabûn, hezkirin, sebirkirin. Bila navê Xwedê pîroz be. Bila navê wî mezin be bona vê mecalê. Wekî dîsa ji ev xeber hate xwendinê bona me her yekê xwişk birayê me şîrin. Wekî îro tiştek nava te de heye tu dikarî ji lê xilas bî. Xilas bî û aza bî. Wê şabûneke mezin têkeve dilê te de. Wê barekî giran ser te bê hildanê de. Tê sivik bî. Tê şabûna pesnê Xwedê bidî. Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî mezin be xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim wekî em dilê xwe ber Xwedê vekin. Wekî em pesnê navê wî bidin. Wekî em bêjin Xwedan alî min bike. Wekî ez nikarim xilas bim. Nikarim van dûrî xwe xim. Tu alî min bike. Tu rema xwe min bike. Ez bar dikim. Dixwazim tu jî bar bikî wekî wê Xwedê alî te bike. Çawa alî min kiriye. Çawa zaf wexta alî te kiriye emrê te de wê dîsa jî alî te bike. Xwişk û birayê şîrin. Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî mezin be. Em dua bikin û pesnê navê wî bidin. Wisa jî bira muberka Xwedê ser vê civatê be. Bira Xwedê wan xebera têke dilê bira da, wekî bira wan xebera me re xeber din. Xwedê zane kê re çi xeber lazim e û wê wê xeberê bişîne bona te, bona min bişîne. Tenê me re lazim e wekî em bar bikin û qebûl kin û dilê xwe vekin Wekî ew xebera Xwedê têkeve dilê me de. Wekî têkeve dilê me de wê dilê me de ronayî bide û dilê me de wê hebe emir. Şikir be navê wî re. Re navê pîroz be heta hetayê bira tenê rûmeta wî bê kifşê de. Şikir be navê wî re. Em dua bikin û pesnê Xwedê bidin. Amîn. Şikir be navê te re, Xwedanê erd û ezmên. Em pesn û şikiriya navê te didin. Em ber te ta dibin, Xwedanê me yê şîrin. Em gazî navê te dikin, Bavo can. Tenê gumana me ser te ye, Xwedan, ser xebera te ye, ser sozê te ye, Bavo can. Halêlûya navê te re. Halêlûya navê te yê pîroz î mezin re, Xwedanê erd û ezmên. Şikir be te re, Xwedan. Wekî te gazî me her yekê kiriye Xwedanê me yê şîrin. Wekî te rihê xwe yê pîroz Xwedan çawa bihud da kiriye nava me her yekê da bavê me yê şîrin. Şikir be navê te re Xwedan. Halêlûya navê te re. Em ji te razî ne bona rehma te, bona hizkirina te Xwedanê me yê şîrin. Wekî te haqa em hiz kirin, wekî emrê xwe bona me her yekê jî da Xwedan. Ev xûna te yê pîroz Wekî dikişiya ser xaçê, Xwedanê me yê şîrin bona min bû. Bona gunêd min bû, bona nerastiyê min bû Xwedanê me yê şîrin. Ez qîmet dikim ew xûna te ye pîroz, Bavo can. Ew şixulê te kirêt, Bavo can, kirê te yê ser xaçê, Bavo can. Halêlûya navê te re. Halêlûya navê te re rehê pîroz. Halêlûya navê te re Xwedanê me yê şîrin. Tu bêyî hewara her yekê jî Bavê me yê şîrin. Tu bêyî hewara wan meriva wek îro bêguman in. Tu bêyî hewara wan meriva wekî îro Xwedanê me yê şîrin, tengasiya danin, ceribandina danin, nava zêrandinê danin Xwedanê me yê şîrin, wekî hemû derî ber wana da dayne Bavê me yê şîrin Îsayê Nûranî. Tu derê xwe ber wan veke Bavê me yê şîrin Îsayê Nûranî, xebera xwe ya pîroz bişîne Bavo can. Halêlûya navê te re Xwedan. Halêlûya navê te re rehê pîroz şikir be te re. Tu me xayke Xudanê me şîn qewat ke bişidîye nava baweriyê de bavo can. Halêlûya navê te re. Şikir be navê te re Xudan tu rema xwe her yekê jî bikî bavê me yê şîrin. Tu Xudanê me yê şîrin. Tu destê xwe daynî ser me her yekê jî Xudan. Wekî pê wan birînê te Xudan. Hemû birînêt me qenc bin Xudan. Hemû nexweşêt me qenc bin bavê me yê şîrin. Şikir be navê te re. Tu reyê her yekê jî çavê reyê her yekê jî vekî Xudan. Wekî rastiya te nas bikim bavo can. Şikir navê te re. Halêlûya navê te re. Tavê te ser civatê be bavo can. Ser bira be Xwedan. Wekî wê xebera te xeber din bavê me yê şîrin. Halêlûya navê te re Xwedan. Bira rehê pîroz rêncbertiyê bike Xwedanê me yê şîrin. Bira rehê pîroz tevî dilê me her yekê xeber de. Şikir navê te re. Şikir be te re heta hetayê Xwedan. Ber te ta divim. Gazî navê te dikim. Razîbûnê dime te Xwedanê me yê şîrin. Mala te ava be heta hetayê. Bir hemû tişt Xwedan. Bona rûmeta te be Xwedan. Çi dive emrê min da Xwedanê me şîn. Her kirekî min, her şixulekî min Xwedan. Bona rûmeta navê te be bavê me şîrin. Em jî xwe tesmînî destê te dikin. Ev ê civînê jî ne destê te bavo can. Tu mûberk e. Bir hemû tişt bi navê Îsa Mesîh be. Bav û kur reyê pîroz. Halêlûya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padişatiya te bê, emrê te be. Çawa li ezmana, wisa jî ser dinê. Nanê me yê rojê, roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me neve ser cirbandinê, ji yê xirab xilas ke, çimkî padişatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Şikir be te re. Amîn. Bawer bike. Şikir Xwedan re, re edlaya bav Xwedê tevî me hemiya be xwişkirano. Re navê Xwedan Îsa Mesîh bimbarek û pîroz be. Bona rema wî, bona hezkirina wî, bona vê mecalê, bona van xebera wekî ew dide me îro bona rihê me her yekî ye ev xeber. Ev xeberê Xwedê bona rihê me ye, bona xilasbûna rihê me ye. Bona avabûna bihariya me ye wekî em bihariyê de bêne avakirinê, em bihariyê de pêş de herin, bihariyê de mezin bin. Û hêviya Xwedanê xwe Îsa Mesîh bin. Hêviya wî sozî bin ku soz daye me wekî wê bê got ez ê bême pey we. Îro me re tiştek lazim e. Xwişkbirano wekî Îsa me re got wekî em îro Xwedan Xwedê xwe Îsa Mesîh binêrin. Ez dixwazim ji xebera Xwedan mizgîniyê de di rêza bixwînim. Îbranî serê donzdeh de rêza dide de aha dibêje, De îdî em dîna xwe bidine Îsa, wî pêşêkêşî û kamilkirê bihariya me, yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaçilanî, şermber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê rastê ser text rûnişt. Em Îsa binêrin, serokê bihariya me, pêşêkêşê bihariya me. Îro ew hat, hate ser dinê, ji ezman hate ser dinê. Kete dilqê însên, mîna me bû xûn û goşt. Û ewî tamiya qanûnê wî qalbî de anî sêrî, wekî tenê me re çi lazim e îro em bawer bikin. Ev bihariya me, divê em bi bihariyê rast hesab bûne û edlaya me tev Xwedê heye. Û ev biharî pêşkêşeke Xwedê daye me. Dema Fîlîpya re serê yekê rêza bîstheftayekê em dixwînin, eva biharî jî pêşkêşeke wekî Xwedê daye me. Eva ji me nîne, eva dayîna Xwedê ye. Îro xeber me re çi dibêje wekî em îro kê binêrin, em dîna xwe bidine Îsa van roja de û heta em ser vê dinê ne û vî qalbî de dijîn, me re tiştek lazim e wekî em Xwedanê xwe Îsa Mesîh binêrin. Helbet tengasiyê de bî, helbet fireyê de bî. Çi halî de em hebin, me re tiştek lazim e wekî em Xwedanê xwe Îsa binêrin, pêşîkêşê bihariya xwe, kamilgirê bihariya xwe. Ew e îro serokê me. Wekî em wî binêrin û pey wî herin. Îsa got, Bêyî min û tiştekî nikarim bikim. Em tiştekî nikarin bêyî Îsa bikin. Em bêyî Îsa nikarin bijîn jî. Em bêyî Îsa ne ti tişt in. Lê em tevî Îsa hemû tiştî dikarin bikin. Em tevî Îsa dikarin pêş de herin. Em tevî Îsa dikarin alt kin. Çimkî Îsa got min dinya alt kir. Min bindest kir dinya. Lê ne ku hûn ê rind bijîn, ne ku hûn ê fireyê de bijîn, ku wê tengasiyê we hebin. Got, Xwedan got, wê tengasiyê we hebin. Lê serxwe bin. Lê gumana xwe bidine ser xebera min. Min dinya bindest kiriye. Dinya çi dixwaze bira bike îro. Lê em îro em zanin em kê bar dikin ewî dinya bindest kiriye, ewî alt kiriye, ew ser ketiye û çi dibêje xeber me ra, xebera Xwedê dibêje dem îdî dîna xwe bidine Îsa wî pêşikêşî û kamilkirê bihariya xwe. Yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaçilanî. Çi pêşiya wî bû? Şabûn pêşiya wî bû. Esa jî pêşiya me îro şabûn heye. Diqem em niha deme deme Bedrûs dinivîse û mehdekirî bin jî. Bihariya we tê cêribandinê jî. Dikevine cefê jî. Lê şabûn pêşiya Îsa bû. Esa jî şabûn pêşiya me ye. Divê şabûna pêşiya xwe Bûna wê şabûna pêşiya xwe xaç lanî, şerm ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê rastê ser text rûnişt. Ser text, kêleka Xwedê milê rastê ser text rûnişt Îsa. Şabûna pêşiya wî bû. Ew zanibû ew bona çi hate ser dinê. Ew zanibû ewa qirara Xwedê bû wekî ew ser xaç bibe qurban bona gunê meriva. Ewî zanibû lê ewî çi dinêrî, ewî şabûna pêşiya xwe dinêrî. Ew zanibû ewî çi rûmet hîşt, pêşiya xaçbûnê dua kir, got bavo min navê te rûmet kiriye ez ê rûmet kim. Ewî zanibû wekî bi ser paşê ser xaçê dîsa ew ê têkeve wê rûmeta xwe. Dîsa kêleka rastê rûnişt. Herema jorin. Ewî zanibû. Ew dîsa kete wê rûmeta xwe. Û wisa jî dîsa bona wê rûmetê gazî me kiriye. Gazî her yekî dike. Gazî gişka dike. Kê wê bar bike. Kê wê tobe ke. Kê wê ber bi Xwedê vegere. Çimkî xebera Xwedê çi dibêje me re? Divê tobe kin û ber bi Xwedê vegerin. Me îro geleka tobe kiriye. Geleka ber bi Xwedê vegeriye. Lê îro me re çi dibêje xeber wekî em dîna xwe bidine Xwedanê xwe Îsa Mesîh. Jiyîna wî, emrê wî ser dinê. Ew ezmana padşa bû lê ser dinê hate ku û bûyîna wî ku bû? Em dinêrin ew gomê de bû. Kirine afir. Mala malê padşa de ew nebû. Û em dinêrin ew cefê wî ser dinê, ewî çi cefa dît. Û ewî çi mirin pêşiya wî bû. Ewa mîna me bû xûn û goşt. Divê ewa ser wî bifikirin ku çawa li wan gunekarê di miqabilî xwe sebir kir. Hûn hingê hûn ê newestin û ji îlacê nekevin. Ha ser wî bifikirin. Eva xeber me hemiya re divêje, me gişka re divêje, wekî em ser wî bifikirin. Gune her çar aliya ve heye. Ewî li gunekara sebir dikir. Ev sebir, ev barî û sebir îro me her yekî re lazim e wekî em ji wê îlacê nekevin. Ji vê bariyê wekî em nekevin. Wekî îro gumana me ser Xwedanê me Îsa Mesîh be. Îsa got kê bê cem min ez ti ca wan dernaxim. Em aha me qirar kiriye, me soz daye, geleka soz daye, geleka qirar kiriye. Xwişbirano wekî em îro pey Îsa herin. Û kê wê alt ke, kê wê ser keve, kê wê heta kê heta xilaziyê here, kê heta xilaziyê sebir ke, kê heta xilaziyê dîna xwe bide Îsa, serokê bihariya xwe, pêşîkêşê û kamilkirê bihariya xwe. Ew ê ser keve, ew ê alt ke. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Xwedan bi van xeberê xwe bînê de ber dilê me. Baristaniyê dike dilê me. Wek îro gumana me heye. Pêxembertiya Îşaya de nivîsare divê kî gumana xwe bide ser Xwedan ew ti car naweste. Cahalê biwestin, bikevin. Lê kî gumana xwe bide ser Xwedan ew naweste, nakeve lê wê qewat be. Şikir be navê wî re, xwişbirano. Û hemûyê ku dibên evan xeberê Xwedê. Evan xeberana Îsa got, Ev xeberê ku ez we re divêjim gote şagirtê xwe, got rih ye û jiyîn e. Qal bîro kêrî tiştekî nayê. Em divêjin. Qalbê me de jî nivîsar e divê qalb ji axê ye wê bibe axê, bibe xalî. Rih jiyînê dide Îsa got. Rih jiyînê dide. Rih emr e. Rih heta hetayê ye. Bona rihê me Xwedê kurê xwe yê tayê tenê şande ser dinê. Bona xilasbûna rihê me Îsa em hez kirin. Îsa hate ser dinê bona xilasbûna rihê me, ewî rihê me hez kir. Em dinêrin ewî çi cefa dît. Çi mirin bû pêşiya wî, mirina ser xaçê, mirina sosretî. Lê ewî di wê nivîsara me xand wekî ewî şerm ber tiştekî şermî ber tiştekî danenî. Û kêleka Xwedê rast milê rastê rûnişt. Herêma jorin rûnişt. Şikir be navê wî re. Wekî îro Xwedan mecala tobebûnê daye me daye me. Daye hemû gudara kê bibê, kê bihar bike, kê dilê xwe bide Îsa, kê Qirar ke pey Îsa here. Xwedan jiyîn e, jiyîna heta hetayê. Xebera wî Îsa dibêje. Jiyîna me nava Îsa de ye. Me qebûl kiriye Îsa. Me ew nedîtiye û kes nikare Xwedê bivîne bi çava. Me tenê Îsa em bar dikin wekî 2000 sal pêş de Îsa ser dinê geriya. 33 sala ew ser dinê geriya. Ew hate ser dinê û 33 sala ser dinê ma. 2000 sal pêş de terîqê de nivîsar e wekî Îsa hate ser dinê. Lê me kes Xwedê neyîtiye û nikare bivîne çimkî Xwedê pîroz e. Lê em bar dikin. Me bariya xwe gotinê Xwedê aniye. Me bariya xwe îro xebera Xwedê aniye û ev bariya me me rast hesab dike. Û ev bariya me me tevî Xwedê lev tîne. Bi bariya min rast hesab bûne û edlaya me tev Xwedê heye. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Û seva vê bihariyê jî divê em binêrin pêşîkêşî û kamilkirê bihariya me. Em dîna xwe bidine Îsa. Dîna xwe bidine Îsa. Van roja de wekî em ji vê ji vê lecê nekevin, ji vê îlacê nekevin, em divê em çi binêrin? Em gerî dîna xwe bidine Îsa. Ew qewatê dide me. Qewata me ji Xwedan e. Qewata me divê xebera Xwedê divê bi Xwedan qewat bin û bi zorê qewata wî ve tujî bin. Me re ew qewata Xwedan lazim e. Me re lazim e em îro em dîna xwe bidine Xwedê xwe. Xwedanê xwe Îsa Mesîh. Ewî jiyîna wî, emrê wî ser dinê Em wî binêrin, çawa ku sebir kir ewî, ewî çawa dinya bindest kir, ewî çawa alt kir. Û divê Îsa got min binêrin. Min binêrin. Hûn ê nekevin. Hûn ê ji vê lecê nekevin. Vê revê de Îsa got min binêrin. Wekî min bikaribin te yax kin. Çimkî ew qewata me ji Xwedan e, ji Îsa Mesîh e. Bila navê wî bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Xwedanê me Îsa Mesîh re. Çimkî ew hêja ye. Ew hêja ye wekî em pesnê wî bidin. Ew hêja ye wekî em navê wî pîroz bimbarek kin. Ew hêja ye. Wekî îro ewî fehmîna me ronayî kir, ew xeberê xwe ber me vekirin wekî em rastiyê nas kin. Îsa ye ew rastî. Şikir be navê wî re. Şikir be Xwedanê me re. Afrandarê erd û ezmên re. Ku îro ewî gazî me kiriye, Rûmeta heta hetayê re. Em çima îro dibêjin wekî em gerî dîna xwe bidine Îsa? Em çima îro dibêjin wekî em ewî pêşîkêşê baweriya xwe binêrin? Dibînin em em niha wedekî ça de dimînin wekî Îsa em nikarin Isa biye wekî em nikarin to bin. Isa biye wekî nikare Çima to bi hev bivîne? Her kes malê xwe dane. Diqe me esa bive sivê tu tenê bî, sivê ez tenê bim. Lê ez gotî kê binêrim? Ez gotî Xwedanê xwe Îsa binêrim. Pêşîkêş û kamilkirê bariya xwe. Diqe me esa be wekî kes dora min tune be. Tenê bimînin. Diqeme tu tenê bimînî. Ey vira gotî dê em kê binêrin? Xwedanê xwe binêrin. Îsa binêrin. Ewî çi cureyî sebir kir? Em wî sebira wî binêrin. Xebera Xwedê Têsalokiya de, nama dida de, rêza siya serê siya rêza pênca de nivîsare divê bira mêla Xwedan mêla we bide ser hezkirina Xwedê û sebira Mesîh. Mêla we bide ser hezkirina Xwedê û sebra Mesîh. Ay sebra Mesîh! Îsa divê nivîsare vira Îsa çawa sebir kir. Xwedan bira ewê sebrê têke dilê me, ewê sikanê têke dilê me û em berdil baristaniyê distînin. Nama Romayê de serê şanzdeh rêzê pêşê de nivîsare wekî ew baristanî, ew dildayînek me re tê dayînê pêvan xeberê Xwedê. Pêvan xeberê Xwedê wekî me bihîstiye, wekî me bar kiriye, wekî me qebûl kiriye, eva baristanîke me re, dildayîneke me re wekî em îro pêvan xebera bijîn. Jiyîna me heta hetayê heye. Pêvan xeber, xeberê Xwedê. Xeber wekî şandiya bi rêberiya Rihê Pîroz ev xeber nivîsîne. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Xwedan re xwişk û birano e hemû gudar ku van xeberê Xwedê dibên. Xwedan îro kê tobe nekiriye, kê Xwedê nas nake, Xwedê îro mecal dide. Xwedê îro ew mecal heye wekî îro her yek tobeke ber bi Xwedê vegere. Xwedê îro ey mecalê dide hemiya. Şikir be navê wî re Xwedê wekî bi dûmka dirêj sebir dike. Sebir dike bona çi? Bona tobebûna her yekî. Wekî her yek me tobe ke. Wekî her yek me ber bi Xwedê vegere. Wekî her yek me hazir be rastî Îsa bê. Xebera Xwedê divê Xwedan hatina xwe derengî nayêxe lê ew bi dûmka dirêj sebir dike wekî her yek tobe ke. Ev çiqas meriv hez e Xwedê. Çiqas hez dike rihê me wekî dixwaze rihê me heta hetayê tevî wî bijî. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. De werin xwişk birano. Wekî em îro dîna xwe bidine Îsa, wî pêşîkêşî û kamilkirê bihariya xwe, bihariya me, yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaç lanî, şerm ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê rastê ser text rûnişt. Şermî ber tiştekî hesab nekir Îsa. Şabûneke mezin pêşiya wî bû. Isa jî îro ew şabûna mezin pêşiya me ye. Pêşiya me ye. Diqewime hinek cefê de bin, hinek tengasiyê de bin. Hinek cefa dikişînin. Lê em tiştekî zanibin. Şabûneke mezin pêşiya me ye. Em wê şabûna pêşiya xwe binêrin. Em wê yekê binêrin çi ku Xwedê me re hazir kiriye. Eyantê de nivîsar e, ezman şa be. Wekî em hêjayî bin, wê rojê tevî Xwedanê xwe bin. Em ê hingê têkevine wê şabûneke mezin. Wekî em ê tevî Xwedanê xwe Îsa nava wê şabûna mezin de Heta hetayê bijî. Îsa şabûna pêşiya xwe nêhêrî. Şerm ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedê rastê ser text rûnişt. Bira navê wî pîroz be. Wekî ew şabûneke mezin îro pêşiya me ye. Wekî em îro binêrin Pêşîkêşê bihariya xwe, kamilkirê bihariya xwe, serokê bihariya xwe. Wekî ewî alt kir, dinya bindest kir, ser ket û ew qewa da me jî. Got ser xwe bin, min dinya bendest kiriye. Tengasiyê we wê hebin, cefê we yê hebe, lê hûn min binêrin. Em îsa binêrin, wekî em ji wê lecê nekevin. Em îsa binêrin, wekî em qewat bin. Em îsa binêrin wekî em wê gumanê de hê bişitin. Em wê gumanê nekin. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Îsa re. Şikir be navê Xwedan re. Em zaf Xwedê xwe razî ne bona wê hezkirina wî, bona ew cefê wî, bona ew birînêt Îsa, bona ew xûna wî ya rêtî, bona dexmê wî. Em zaf razî ne ji Xwedanê xwe. Wekî ewî seva me her yekî, seva her yekî ewî çi cefa dît, ewî çi zêrandin dît, ewî çi rê da pêşiya xwe, ewî çi mirin hilda ser xwe. Bona me her yekî. Şikir be navê wî re bira Xudan dawa me hemiya bike. Bira daha dirozgê Xwedê ser hemiya de bibare ser me hemiya de. Wekî îro em tevî Xwedanê xwe, tevî Xwedanê xwe bin. Wî binêrin û pey wî herin. Şikir be navê wî re. Amîn. Şikir be te re Xwedanê erd û ezmên. Xweyê me Îsa Mesîh em razîbûn û şikiriyê û bestê navê te didin. Bona van xeberê te Xwedanê min ê şîn wek îro tu me her yekî re xeber didî. Tu evan xeberê xwe bigîne dilê me. Guhê me veke em bibên an xeberê te. Dilê me bira bibê xeberê te Xwedanê min ê şîrin û xeberê te dikeve nava dilê me û dilê me de bimînin Xwedan ev xeber. Em zaf razî ne ji te Xwedan Îsa. Xwedan em hîvî te dikin Xwedan wekî tu her yekî xewatê bidî. Wekî tu her yekî Xwedan xweyîkî nava xwe de bin perrê xwe de. Wekî daha dirozgî xwe ser her yekî de bibarînî Xwedanê me yî şîrin. Îro qewata me ji te ye Xwedan. Îro em dîna xwe didine te Xwedan. Îro em te dinêrin Xwedan. Çimkî tu pêşiya me va diçî Xuda. Em ne milê rastê binêrin ne milê çepê binêrin, lê em rast te binêrin Xudan û pey te bên Xudan. Ew riya me daye pêşiya xwe Xudan. Tu alî me bike wekî em heta xilasiyê ser wê rê çê bin Xudan. Ser wê rê bin Xudan. Heta xilasiyê em amin bimînin te re Xudanê min î şîrin. Şikir be navê te re. Em zaf razî ne ji te Xudan. Tu dawa civînê bike, civîna xwe xwayî ke. Hêjayî wê rûmeta xwe ke Xudan. Şikir be navê te re. Razîbûn, qedir û qewat, hirmet û rûmet heta hetayê Bav û Kur Rihê Pîroz re. Alêlûya. Amîn. Xudan şanê min e û ez gerekî hewcê qe tiştekî nîbim qet hewcê nîbim Hewcê qe tiştekî nîbim qet hewcê nîbim Bivir navçera merg û çîmana ber bavê dadin aliyê min bike. Bivir navçera merg û çîmana ber bavê dadin aliyê min bike. Te re bibêjim Xwedayê min Mesîhê min ji te hez dikim. Peyvek nû bide min ji te re bibêjim Xwedayê min Mesîhê min ji te hez dikim. Min bar kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe ez hatim ba te Xweda bibînim rastiya te. Min bar kir ji vê jînê ji dest gunehên xwe ez hatim ba te Xweda bibînim rastiya te. Îsa hebûna min e, Îsa rastiya min e, Îsa azadiya min e. Haleluya, haleluya. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Soza te mirabû, çavê te li ser min bû. Xwedayê min, Mesîhê min ji te hez dikim. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niha bû. Dema tu ket dilê min, jiyan te dest pê bû. Kêf û aştî û şahî bi te re ji niha bû. Xweda tu vîna min e, Xweda tu jîna min e, Xweda xilasiya min e. Haleluya, haleluya. Edlaya Xwedê û Xwedanê me Îsa Mesîh li we re be. Gelî temaşevan û guhdarvanê hêja sa jî xwişk û birayê delal. Werên em dîsa tevayî bi zarê şîrin em bêjin şikir Xwedê re bona vê roja îroyîn dîsa ku mecal da me xebera wî ya mizginiyê nava temamiya dinyayê de tê danasînkirinê isa jî min û te re tê danasînkirinê. Wekî em hemû jî rastiyê nas kin, rastî me aza ke, şikir Xwedê re, xwişk û birayêt min e delal. Nema Korintiya serê daha, Korintiya yek serê daha rêza yekê, Pavlosê şandî, Resûlê Xwedan, bi Ruhê Pîroz dagirtî, evê xeberê dibêje, Divê ez naxwazim wekî hûn nezan bin, xwişk û birano. Hindava wê zanebûna Xwedê de. Hindava wê surra ku hê dewrê di berê ye bihurî de veşartî mabû. Lê niha bi nivîsarê di pêxembera eyan bû û bi emrê Xwedê yê heta hetayê hate naskirinê, wekî hemû milet bar bikin û gudar bin. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayêt min e delal. Nama Îbranî de wê derê Resûlê Xudan ha dibêje, dîsa bi rêberiya Ruhê Xudan. Serê 13 rêza hefta de nivîsar dibêje, Rêberê xwe bîr bînin, yêt ku we re xebera Xwedê gotine. Dîna xwe bidine axiriya emrê wan û çav bidine bihariya wan. Îsa Mesîh duhê, îro û heta hetayê yek e. Ber bayê cûre cûre hînkirinê di xerîb nekevin. Qenc e ku dil bi kerema Xwedê bişide, ne ku bi qeyde qanûnê xwarin nexwarinê. Ewê ku pey van tişta ketine, tu kesî kar nestendiye. Lema gudarvanê hêja, Îro ez dixwazim tevî we hemûya yêt ku wekî wê gudar bin yan wê paşê gudariyê bikin û bibînin, bibhên. Ez dixwazim wekî em bîr bînin sirreke kûr ku Xudan îro ber me vedike wekî em rastiyê nas kin, rastî me xilas ke, rastî me aza ke. Gudarvanê têja ça hate gotinê em rêberêt xwe bîr bînin, ji wan rêberêt me yek bav eşîrê me Îbrahîm bûye. Em gava dinihêrin Kitêba Pîroz da gele ciya bona Îbrahîm gelekî dibêje, lê ez nizanim diqe me we xaxa qe ser vê fikirê hûn nefikirîne yan geleka ev pirs nedaye xwe. Çima Kitêbê da Xudanê me gava rastî Mûsa hat? Jê re aha got, Xwedê gote Mûsa. Go here, xwişk û bira gudarvanê têja. Go çima Xwedê gote Mûsa, Here bêje ewledêt Îsraêlê, Xudan Xwedêyê kal bavêt we, awa gotî, Xwedêyê Îbrahîm, Xwedêyê Îsahak û Xwedêyê Aqûb, ez şandime. Wekî min va xuya bû û ez şandime. Çima vê derê em divêjin wekî Xudan bi zarê Pêxember Mûsa xeber dide wekî divêje ez Xwedêyê Îbrahîm im, ez Xwedêyê Îsahak im, ez Xwedêyê Aqûb im. Gudarvanêt hêja, ez wê pirsê didime xwe jî. Çimkî bav eşîrê me Îbrahîm gava emrê wî mezin bûbû, kulfeta wî ye pêşê navê wê Sara bû. Sara gava pîrtiya xwe da Xwedê Bedena wê şîn kir, kurek dayê da. Ew kurê sozdayî bû ku navê wî Îsahaq bû û pay wê yekê re Sara diçe digihîje kal bavê xwe. Awa gotî emrê xwe cî tîne. Lê Îbrahîm pey wê yekê re careke din dizewice. Kulfetekê tîne, navê wê kulfetê Kêtûra bûye. Niha pirs pêş de nivîsar dibêje wekî Kêtûrayê Îbrahîm re şeş kur jî anîn. Ji wan kurana navê yekî Midyan bû. Lê em îro vê derê wekî dixwînin, Xwedê gote Mûsa, Xwedêyê kal û bavê te, Xwedêyê Îbrahîm, Xwedêyê Îsahak, Xwedêyê Aqûb. Lê çima gelo navêje Xwedêyê wan kurê dinê ku wekî ji jina duda, kulfeta duda Îbrahîm re bûbûn? Çimkî Îbrahîm, Îsahak û Aqûb ewana kurê Xwedêye gudar bûn. Wana dilê xwe û ruhê xwe da Xudan Xwedê dihebandin. Lê ew kurê mayîn, ez bar dikim ewana jî dihatine hesabê ça kurê Îbrahîm ji zireta wî bûn. Lê wana nikaribûn mîna Îbrahîm, Îsahak û Aqûb rihanî Xwedê bihebandana. Navê Xwedê hebû ser zarê wan, lê wana serê xwe ber pûta datînî. Lema hene zarê gudar, hene zarê negudar. Gudarvanê hêja. Em gava Kitêba Pîroz dixwînin, Kitêba Pîroz zelal me re divêje wekî sirra Xwedênasî ew sirreke gelekî kûr e. Em Kitêba Pîroz divînin destpêbûnê de serê 15 rêza yekê de Xwedê aha gote Îbrahîm. Gava Îbrahîm ji Ûra Kildaniya derketibû hat welatê Kenaniya, ew Kenanî miletek bû ku niha îro ser topa dinyayê welatê wan tune, ez nizanim Pay peymayê wan hene tune ne, lê ça dewlet îro tune ne ewana. Çimkî wana gurra Xwedê nekir. Wana serhişkî dikir, serê xwe ber pûta datînîn. Xudan jî îro koka wana ser topa dinyayê anî. Vira nivîsar divêje, Xudan dîtinokê de, xebera Xudan dîtinokê de Îbrahîm re hat û got, Netirse, Îbrahîm! Ez ji te re mertal im, xelata te yê gelekî mezin be. Gudarvanê hêja, îro tirs dilê geleka de heye. Xudanê me Îsa Mesîh me re dibêje, Netirse, ez te re mertal im. Lê xwe tenê gotinê de nîne, bende îro ditirse. Çima ditirse? Xwedê dila enene dike. Xwedê zanibû wekî rast e Îbrahîm ji Ûra Kildaniya derketiye, hatiye welatê xerîb û firariyê de dimîne, lê nava dilê wî de tirs hebû, çimkî Îbrahîm tu peyman. Tevî Xwedê hila hê girê nedabû. Lema Xudan dît wekî Îbrahîm dilê wî de tirs heye, got netirse ez te re mertal im. Xelata te yê pir mezin be. Hingê Îbrahîm got, Ya Xweyî Xudan! Tê çi bidî min? Ez î va bêzuret mame, serwêrê mala min Êlyazerê Şamê ye. Ez î va bêzuret im. Îbrahîm dîsa got, Te ku zuret neda min, vaye xulamê mala min da bûyî, wê dewsa warê min bigire. Îbrahîm Xudan re dibêje. Lê xebera Xudan dîsa Îbrahîm re hat û gote wî, Ew xulamê mala te de ku bûye ew ê dewsa warê te negire. Lê yê ku ji bedena te bibe, ew ê bibe warê te. Eva soz e ku Xudan Îbrahîm re soz dide ça îro min û te re jî soz daye, yêt ku bihariya xwe Îsa Mesîh bîne û nava hînkirina wî de bimîne, wê padşatiya ezmana war be. Şikir navê Xwedê re be. Hingê Xudan ew derxiste derve û gotê de. Îbrahîm derxiste derve û gotê, Niha dîna xwe bide ezmên û steyrka bijmire, heger dikarî bijmirî. Û gotê de, Zureta te yê jî wê haqas be. Îbrahîm bariya xwe Xudan anî û ew yek jê re rastî hate hesabê. Ça îro ez û te wekî em dengê xebera Xudan dibihên, mizginî dikeve guhê me gudarvanê têja ku em îro bawar dikin, qebûl dikin, lê eva hila hê ne temam e. Min û te re jî lazim e ça em ê niha bixûnin, Îbrahîm tevî Xwedê peyman girêda, gerekê îro her kes me jî wê yekê de bifikire, Em jî xwe guman kin, çimkî merivêk bê guman timê tirs dilê wan de heye, gudarvanê têja. Xudan dîsa gotê de pey barkirina Îbrahîm re, ku Îbrahîm bariya xwe Xudan anî û divêje Îbrahîm ew yek jê re rastî hesab kir. Xudan dîsa gotê de Ez im ew Xudanê ku tu ji Ûra Kildanya derxistî. Ku vî welatî çawa cîwar bidime te, Xudan Îbrahîm re welatê Kenanê soz dida, îro min û te re padşatiya ezmana, erd û ezmanê nû soz daye. Yê ku wekî bawar bike ew ê war bin. Çimkî vira nivîsar divêje, Ez ê vî ciyî bidime te. Îbrahîm gotê de, Ya Xweyî Xudan, ez ê çawa zanibim ku ez ê vî welatî çawa cîwar bistînim? Eva ew kesa ye, ew meriva ye, wekî rêza jorin de divê bariya xwe Xudan anî, Xudan jê re rastî hesab kir. Lê vê derê careke din ê Îbrahîm li ber Xudan diweklîne divêje lê ez ê çawa zanibim wekî ez welatê xerîb de dimînim. Hingê Xudan gotê de, Bona min nogineke sê salî, bizineke sê salî, Beranekî sê salî, Fatimokekê û kewitkeke firaketî bîne. Eva Xudan ji Îbrahîm erzê dixwaze. Bi zimanê rûsî divêje zayavlênî. Zayavlênî xwe binivîse bîne bide min erza xwe. Ez ê niha mora xwe, qolê xwe serxim Xudan dixwaze bêjê de. Wekî ew reqem destê te de be û ew tirs dilê te de nîbe çimkî Xwedê divêje Erê ya min erê ye, na ya min na ye. Loma gotê de bona min nogineke sê salî, bizineke sê salî, beranekî sê salî, fatimokekî û kevotkeke firaketî bîne. Îbrahîm ev hemû jê re anîn û Îbrahîm ew nîvî de kirine du qetî û her kerîkî wan danî li ber keriyê wan. Lê teyrede qet nekirin. Peraniya teyreda xwe dida li ser wan cendeka, lê Îbrahîm berî wan dida. Xudan eva îzin dida, dixwast bida îzbatkirinê, wekî bi qewatê nîne ça kitêba pêxembertiya de nivîsar divêje, Divê ne pê taqetê ye, ne pê qewatê ye, lê pê ruhê Xudan e. Şikir navê Xudan re be. Bira dayê Xwedê ser we be, vê derê nivîsar divêje, berî wan dida. Gava ro çû ava, xeweke kûr kete çavê Îbrahîm û awa saweke şevereşe tarî kete ser wî, tirs hate ser. Hingê Xudan gote Îbrahîm, Tu rind zanibe, îro min û te re ji dibêje rind zanibe, ku zireta te yê welatekî de bikeve xerîbiyê, em bêjin dixwaze bêje wekî tu gava pey riya Xwedênasiyê bê tê. Demekê tengasiyê bibîne. Ew tengasiyê Xudan îzin dide wekî em kirasê xwe yî kevn, binyata gunekar ji ser xwe bêxin. Xwişk û birayê delal, lema heger îro nava emrê geleka de heye tengasî cêribandin, bêguman nîbin. Xudan me gişta hez dike, ew dem hatiye wekî em îro rast peymana xwe tevî Xudan at qirar kin, şikir navê wî re be. Tu rind zanibe Îbrahîm, ku zireta te yê welatekî de bikeve xerîbê û wê xulamtiyê wî welatî, merivêt wî welatî re bikin. 400 salî ew welat wê wan bide cefê, lê dîwana wî miletê ku wê wan bide cefê xulamtiyê wan re bikin. Ez ê bikim û pey wê yekê re ez ê bi xêr û xiznê wana ji wî welatî derxim. Tê jî bi xêr û xweşî herî cem kal bavêt xwe û kalekî rûma rûreman bêyî definkirinê. Lê zureta te ya qurna çara de wê vegere vir, çimkî kasa guneyêt Amoriya hê tijî nebûye, gudarvanê têja. Çima Xwedê sozê xwe zû neanî cî? Çimkî zelal vê derê nivîsar dibêje, wekî hê kasa guneyêt Amoriya ew milet bûn wekî wê hingê zemanê Îbrahîm de wê derê welatê Kenanê de diman, Xudan hila hê koka wan nedanî. Lema ku ez ê sozê xwe miyaser kim, ez ê bedena te şîn kim, kur bidime te, navê wî Îsahaq bû, bi wî wê dawa hemû mileta jî bê kirinê. Şikir navê Xwedê re. Û em gava dinêrin, gava ro çû ava û tarî kete erdê. Awa dûkî firnê û alaveke êgir nava qetê di cendeka re derbas bû. Wê rojê Xudan Îbrahîm re peyman girê da û got, Şikir navê Xwedê re be. Ew nîşana agirê dojê ku nava wan cendeka re derbas bû, ewa qol û mora Xwedê bû. Sûretê Xwedê yî nexuya bû, hizûra wî bû wekî da îzbatkirinê, Îbrahîm, ez tevî te peymanê girêdidim, netirse, ez soz didime te, wekî ez ê erdê ji çemê Misrê heta çemê mezin, awa gotî Firatê, Ez ê bidime zureta te, lê niha nadim pey 400 salî re gudarvanê têja û ev dereca ez nizam niha nava cuya de tê kirinê nayê kirinê, lê gava em dixwînin kitêba pêxembertiya Yêrêmya dîsa ew yek dikirin çimkî merivêt ku wekî li ber Xwedê tevî Xwedê peyman girê didan, wana jî xût wî cûreyî canege danî dikirine du kera û nava wan canega re derbas dibin ça soz û peyman tev Xwedê girê dana. Ez dixwazim ewî cihî bixwînim û em bibên. Yêrêmya serê 34 rêza 17 û 18. Bona vê yekê Xudan aha dibêje, Eva pêxembertî bû bona cimeta Xwedê, Îsraêlê. Bona vê yekê Xudan aha dibêje, Wek gurra min nekir û her yekî azaya birayê xwe û hevalê xwe elam nekir, çimkî Xwedê qanûn dabû cûya, wekî gava birayê te desteng e, Tê cem te ça xulam tu wî xwey kî û ew te re xulam tê bike. Heft sal gava temam dibin, îzna te tune tu sala heşta wî xwey kî, gerekî wî aza berdî. Lê em vê derê divînin wekî Îsraêlê qanûna Xwedê dî teribandibûn, birayê xwe û xulamê xwe wana aza bernedidan hevalê xwe. Û Xudan vê derê dibêje wekî her yek we Azadiya birayê xwe û hevalê xwe elam nekir. Va ez ê bona we azadiya şûr yanî îznê bidim wekî şûr bê ser we, azadiya şûr, nexweşiya hal û xelayê elam kim. Xudan dibêje. Û we nava hemû padşayê dinyayê de bikime derseke sawê. Û wan meriva jî bidime der ew merivêt ku wekî tev Xwedê peyman girêdabûn bidime der, yêt ku ser peymana min ra jî derbas bûn û nebûne xweyê gotinêt wê peymana ku li ber min pêwî canegayî girêdan, Kîjan ku kirine du qeta nav re derbas bûn. Em vê derê dîna xwe didinê de gudarvanê têja, kîjanê ku wekî tevî Xwedê peyman girêdan. Û wî cureyî peymanê xwe teribandin. Xudan dibêje, Ez ê jî îznê bidim wekî şûr bê ser te, îznê bidim wekî nexweşiya hal bê ser te û gava nexweşî jî hat, xelayî jî wê bê ser te. Bira Xwedê qewatê bide me, wekî îro min tevî Xudanê xwe peyman girêdaye, ez gerekê miqatiyê xwe bikim wekî ewê peymanê heta xilaziyê xwey kim, neteribînim. Çimkî Xwedê amin e. Wekî te girê daye, tu jî miqatî xwe be. Lê wekî yekî hê girê nedaye, îro xwişk û birayêt min, me hemûya re lazim e em xwe guman kin. Me re lazim e wekî em wê peymanê girê din, wekî Xudanê me ew sozê ku bona me gotiye, soz daye, miyaser ke. Bira dayê Xwedê ser we be xwişk û birayê delal. Em gava dîna xwe didinê de, Xudan gote Îbrahîm wekî 400 salî zireta te wê here welatekî, wê wî welatî re xulamtiyê bike, lê pey 400 salî re ez ê bi destê xwe yî zor qewata xwe wana wê derê derxim. Bona wê yekê nivîsare Kitêba Derketinê, ew kitêba duda ye, pênc kitêbê Mûsa de. Gava em Derketinê dixwînin serê yekê de, wira nivîsar dibêje Îsraêl îdî ketibû halekî gelekî giran. Çimkî padşakî nû derketibû, bûbû padşa ser Misirê. Ewî bona Ûsiv nizanbû, Ûsivê kurê Aqûb. Û ewî padşayî dîna xwe dayê de wekî miletê Îsraêl Misrê de gelekî lev zêde dibin, tirs kete nava wan. Hingê padşa xaxa sekinî û got, gazî komekdarê xwe kir, şîrekdarê xwe kir û gote wana, Go ev miletê Cihû ku niha eva 400 sal e me re xulamtiyê dike, go ewana lev zêde dibin. Werin em wisa bikin wekî koka wana lev zêde nebe. Wana gazî pîre dergûşêt Îbraniya kirin û gote wan pîre dergûşa gotinê de gava hûn wedê kulfetêt Îbraniya ber zarê ne ku wê biwelidin, zarê xwe bînin, go hûn hingê ser text dîna xwe bidinê de heger kur e bikujin, lê heger qîz e sax bihêlin. Lê pîredergûş ji Xudan tirsiyan, wana ew yek nekir. Lê çaxê padşa pê hesiya wekî pîredergûşa ew yek nekiriye, padşê gazî pîredergûşa kir got ne min we re emir kiribû wekî hûn vî cûreyî bikin ku ra bikujin, lê we çima sa nekiriye? Pîredergûşa caba padşê dan û gotin, Go padşayî xweş be, Got em xwe hetanê kulfetê Îbraniya re digînin, çimkî kulfetê Îbraniya ne mîna kulfetê Misiriyan e, ew e serxan e, heta em xwe wan re digînin, ewana êdî bi qewata xwe ew ê zara xwe tînin. Êdî nabe ku em ber çavê wana ew ê zarê bikujin. Lê ev nêta ku ketibû dilê padşê Farawon, bi rastî ez ê bêjim ne ji Xudan dabû. Xudan mirina tu kesî naxwaze. Lê wekî Faraon dixwast wekî zarok bikuştana, eva dî ji yê xirab bû. Lema îro gudarvanê têje em gerekî zanibin em xût wî zemanî dijîn. Lê çima Xwedê îzin dida wekî zarok bihatana kuştinê? Çimkî zarok hatine kuştinê hin wedê bûyîna Mûsa pêxember, Zarok hatine kuştinê hin jî wedê bûyîna Îsayê Nûranî. Çima? Çimkî Xwedê bi destê Mûsa, Îsraêl ji bin destê hêsîriya Faraon de derxist ji welatê Misrê, bi destê Îsayê Nûranî temamiya dinyayê bin hukmê guna derdixe azad dike, yêt ku bariya xwe navê wî bîne. Lê berî derxistinê em dinêrin çetnayî pêş dihat gudarvanê têja bona miletê Îsraêl. Lema îro ez bawar im wekî çiqas roj em bijîn ser vê dinyayê haqas wê çetnayî bê, çimkî kitêba pîroz de gava em dixwînin zelal lêkirî ye. Nivîsar dibêje, Bi destê Mûsa Xwedê miletê Îsraêlê bin destê Faraon padşê Misrê xilas kir. Lê bi destê Îsa ku tê fehmkirinê xilas kir, temamiya merivê di vê dinyayê bin destê guna xilas dike. Heger em baweriya xwe Îsa bînin û cefa û xaçbûna wê em qebûl kin û mizginiya Meta de Îsa Xudan xaxa got, Ji dest zanebûna neheqiyê hezkirina geleka wê sar be. Bira dayê Xwedê îro ser we gişta be, lê em gava dixwînin nema Têsalênikê. Ya duda serê duda rêza hefta da. Wê derê de jî aha zelal lê kiriye ku me hîn dike nivîsar divêje çimkî sirra neheqiyê îdî ya xwe dike. Lê ew ê ku nahêle wê nehêle heta ku xaxa ji navê bê hildanê û paşê ew ê neheqiyê wê kifş be ku Xudan Îsayê bi hilma devê xwe wî inda ke û bi xuyabûna şewqa xwe wî kuta ke. Hatina yê neheqiyê wê bi qewata mîrê cin be. Heta hunirê wî hebe wê nîşan û keremetê di derew bike û yêd ku inda dibin bi her cûre neheqiya bixapîne. Ewana inda dibin, çimkî wana rastî hiz nekirin û qebûl nekirin ku xilas bin. Lema jî Xwedê xalifandineke zor ser wan de dişîne ku bariya xwe derewiyê bînin, wekî dîwana wan her kesî bibe yêd ku bariya xwe rastiyê neanîn, lê kêfa wana neheqiyê re hat. Lê bira Xudan bide me îro fikrê me vebin gudarvanê têja, wekî em rast ser hişê xwe de bên û em zanibin heye dergek, ew dergê ezmana ye û Îsa got, Ez im ew derî, yêd ku pey min bê, yêd ku wekî temiyêd min xwey ke, şîretêd min xwey ke, wê jiyîna wî ya heta hetayê hebe. Bira dayê Xwedê ser we bin. Lema Xudanê me Îsa xaxa jî got, gava em dixûnin, Xudan xaxa jî got. Ew em dixwînin mizginiya Meta de Îsa got, Xudan Îsa gote wan, We ew xebera ku Xwedê ew xebera ku Xwedê we re gotibû nexwandiye, Ez Xwedêyê Brahîm im, Xwedêyê Îsahak û Xwedêyê Aqûb im. Xwedê ne Xwedêyê miriya ye, lê Xwedêyê zêndiya ye. Gudarvanê têja, Xudanê me Îsa vê derê bona derheqa Miriya dibêje, xebera mirî dibêje, lê ne miriyêt fîzîkî ne. Eva bona wan dibêje yêt ku wekî rihanî mirî ne, dûrî Xwedê ketine, bi ri û rastiyê Xwedê nahabînin. Eva bona wan meriva dibêje, yêt ku wekî navê Xwedê heye ser zarê wana, lê dilê wana, îsafa wana gişt mirî kizirî ye. Lê Xwedê çi got? Ez im Xwedêyê Birahîm. Ez im Xwedêyê Îsahak û ez im Xwedêyê Aqûb. Şikir navê Xwedê re be, wekî îro em zanibin çima Xwedê firqî kire nava vana. Çira tiktenê ser topa dinyayê Aqûb bû, Îsahak bû û Îbrahîm bû? Ez ê bêjim na, lê tenê ev her sêk bûn, wekî bi ri û rastiyê Xwedanê xwe Efrandarê erd û ezmên hebandin Û serê xwe ber tu pûtî danenîne xûşk û birayêt min. Bira Xudan pê ruhê xwe yî pîroz evê surrê hê kûr ber me veke, wekî em surra padşatiyê zanibin ku Xudan îro bi pêxemberê xwe, kitêbê nivîsarêd xwe evê surrê me ve eyan dike, çimkî zûtirê wê axiriya dinyayê bê. Dixwazin bar bikin, dixwazin bar nekin. Xudanê me Îsa Mesîh got, Bi hemû tişt kitêbê de nivîsare dibêje erd û ezman jî wekî derbas bin lê niqitkek ji kitêba pîroz wê derbas nebe heta neyne sêrî. Ezman kursiya Xwedê ye, erd bin pê wî ye lê nivîsar dibêje wekî erd û ezman jî derbas bin lê niqitkekê derbas nebe. Davîd pêxember zebûra xwe de dibêje ya Xudan Divê te xebera xwe ji navê xwe bilindtir girt. Dixwaze bêje wekî îro ez navê Xwedê qebûl dikim, ez îro gazî navê Xwedê dikim, lê temî û şîretê wî ya pêk naynim, ez ber Xwedê ne tu tişt im. Gudarvanê têja. Lema îro me re lazim e ew navê ku ser me ye em dilê xwe de bilind û pîroz xwey kin. Şikir navê Xwedê re be, bira Xudan bide wekî em jî mîna bav eşîrê xwe Îbrahîm tevî Xwedê ew ê peymana xwe girêdin. Wekî îro em jî netirsin çimkî Xwedê divêje ez te re mertal im û xelata te wê pir mezin be. Dayê Xwedê bira ser we gişta be. Amîn. Em niha duakî jî bikin, hewara xwe Xudan Xwedêyê xwe daynin bira ruhê wî yî pîroz. Çimkî ewî got, Îsa Xudan got, Go ber xwe nekevin, gote şagirtê xwe îro min te re ji divêje. Ber xwe nekevin, ez nikarim fîzîkî her gav tevî we bim. Lema wede hatiye, her tişt wedê wê ye. Ez ê va herim piştovan bişînim. Ez ê piştovan bişînim. Û ew ê bê we hîn ke rêberiyê we bike. Ji wan rêbera yek jî Ruhê Pîroz e, ça Îbranî de hate gotinê, Rêberêt xwe bîr bînin, yêt ku we re xebera Xwedê gotine. Û îro ew rêberê me Ruhê Pîroz e ku Xwedan em êtîm nehiştine, ku îro ez şadê wê yekê me divêjim şikir navê wî re be. Em niha dua bikin bira dayê Xwedê ser mal, zarê we, neferê we be û bi dil û can em ber Xwedanê xwe tabin wî bihebînin. Xwedanê me yî pîroz. Tu bavê me yê ezmana yî. Xwedayê me me tu negeriyay lê te em geriyan Xwedan. Me destê xwe neavîte te lê te kurê xwe yî tayê tenê şande dinyayê Xwedayê min. Çimkî em hemû jî mîna peza endabûyî bûn Xwedayê şîrin. Ku ji kêrî derketibûn Xwedayê min, nezan bûn Xwedan, me nizanbû xwe kuyalî bigirta Bavê ezmana, lê te rem û kerema xwe kir, dergê xêrê vekir Xwedayê min, tu bi binyatî xuya bûy Xwedayê min, rê ve hatî eyankirinê Rebî, mîlaketa ve hatî dîtinê Xwedayê min, Nav mileta hatî danasînkirinê, rûmetê re hatî hilatinê, şikir navê te re be û îro te ew sirra xwe ye kûr li ber me vekiriye, pê xebera xwe ye pîroz, Xwedayê min î şîrin şikir navê te re be. Em reca lava dikin, bide xatirê navê xwe yî pîroz, rem û keremê bike miletê me jî Xwedayê şîrin, Tu divînî ser topa dinyayê bela bûye Xudanê şîrin, bê şivan in Rebî can, bê welat in, bê padşe ne, bê serwêr in, dikarim bêjim bê rêber in Xwedayê min, lê tu bibe rêberê me, me hîndar ke kurê Xwedê, çimkî dilê te ser me jî dişewite, Xwedayê min em jî zarê te ne Xudan, şikir navê te re be. Bira dayê te ser gişta be, sa jî ser padşa serwêra be, planê yê xirab temamî betal ke kurê Xwedê. Bira îsafa wan bixebite Xudanê şîrin, rem bin çawa ku tu rem î, îsaf bin çawa ku tu îsaf î, şikir navê te re be. Tesmîlî destê te dibin, xem û xeyalê xwe datînin ber pê te, şixulê xwe didine destê te. Rûmet te re be, navê te pîroz be, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn Xwedayê me amîn. Sibê zû şiyar bûme Bêxas û birçî bûme Sibê zû şiyar bûme Bêxas û birçî bûme û lingê bêxas lê vê ziwa Tinê weznek mesêh bûme û lingê bêxas lê vê ziwa Bila welnek mesêh bûma. Bila xarna min gariz be Bila dûşeka me erd be Bila xarna min gariz be Bila dûşeka me erd be Balbûka min kevir be Bila wez li ber rehma te bim Li heyfa me ezman be Bila wel ber rehma te bim. Xwedayê me çend şêrîn e, ew ji ezmana dibîne. Xwedayê me çend şêrîn e, ew ji ezmana dibîne. Ronahiya xwe li me dibarîne, Îsa Mesîh çend şêrîn e. Ronahiya xwe li me dibarîne, Mesîhê me çend şêrîn e. Mesîh kes wek te tinîne û ferqî li ba te tinîne. Mesîh kes wek te tinîne û ferqî li nik te jî nîne û her mileta dicevîne û hezkirina te çend şêrîn e û her mileta dicevîne û hezkirina te çend şêrîn e û ronahiya xwe li me dibarîne û Îsa Mesîh pir şêrîn e û ronahiya xwe li me dibarîne û Îsa Mesîh çend şêrîn e. Jîna min çiraye wekî bêyte ez bijîm qewata min jî tene ez ji guna xilas bim. Ez ê rûzî û naxwazim rihê pîroz dixwazim dilê xwe jî vedikim wekî di dê de bijî. Ez ê rûzî û naxwazim rihê pîroz dixwazim dilê xwe jî vedikim wekî di dê de bijî. Min şabûn jî nedîtiye tenê hêsîr bûn dîtiye tenê dê min xelas kî û rehetê bidî min. Te dengê min jî bihîst. Jî bide min emrê pîroz da bijîm Te gunê min jî baxşand Pê xûna xwe yê pîroz Tu yî emrê rehetiyê Padşatiya dahatê Şikir te re Xwedayê min Wekî bêheq didî min. Tu yî emrê rehetê Padşatiya dahatê Şikir te re Xwedayê min Wekî bêheq didî min. Şikir Xwedê re. Navê Xwedê mezin ve bilind ve. Edlaya bav Xwedanê me tevî hemû ya be gelê xwişk birano. Îro bona vê mecalê Xwedê wekî mecal daye em xebera Xwedê bibên, pesnê Xwedê bidin, dilê xwe vekin. Xebera Xwedê jî me qewat dike. Yê ku bi bariyê bibe ez bar dikim wê têkeve nava dilê wî mîna toxmekî wê ber bide bira navê wî mezin ve bilind be. Îro gelekî me re lazim e em bibînin em çiqa barmend in. Em dilê xwe ene nekin. Gelekî rehet e wekî dilê hevalê xwe pêşberî xwe ene nekî. Bivînî. Lê dilê xwe bende wekî ene nake, bariya xwe ene nake ew gelek tiştekî çetin e. Ez kitêba pîroz de ez dixwazim serhatîkî bona serhatîkî serbisenim û bixûnim. Rastî îro xebera Xwedê çi dixwaze me re bêje. Gelekî kêrhatî ye wekî em her yek têkevine na kûraya dilê xwe, têkevine oda xwe, dilê xwe ber bavê xwe vekin û hîvî bikin bêjin ya Xwedan tu qewatê bide min, tu aliyê min bike wekî ez ça bikim te xweş bêm. Bira navê wî mezin ve bilind ve. Ew serhatiya nivîsare Yuhana serê niha bona merivekî kor. Ew meriva zikmakê de kor bû û nişkê ve Îsa emrî wî ve eyan bû. Lê wî nizanbû Îsa kê ye. Îsa xa xwe lê dît û ez dixwazim bixwînim paşê em derbazê ser şirovekirinê bin. Gava ku Îsa derbas dibû, ewî merivekî ji zikmakê de kor dît. Îsa rêva derbas dibû û dît merivek kî kor ji zikmakê de kor dît. Û bibînin şagirtê wî çi dibêjin. Şagirtê wî jê pirsîn, Dersdar, gunê kê ye ku ew meriva kor ji dinyayê diya xwe bûye? Gunê wî ye yan yê dê û bavê wî ye? Îsa lê vegerand û got, Ne gunê wî ye ne jî yê dê û bavê wî ye, lê ev yek aha bûye wekî kirê Xwedê li ser wî bêne eyankirinê. Gava şagirta dît pê dîtina çavan, naga pirs didine Îsa, Dersdar, Xwedan, ev meriya wekî kor bûye zikmakê de. Gunê wî ne yan gunê dê bavê wî ne? Şagirt em zanin cihû ne. Ewna haş xebera Xwedê hene. Haş paymana kem hene. Wekî sane vira vê rêzê de dide kifşê. Diqeme riyê gunê meriya de merî kor be. Diqeme riyê gunê dê bava de kor be. Gelo tiştê sa diqeme yan na? Îro me re lazim e. Wekî tiştê se heye. Riyê gunê dê bava da nifir bê ser zara meriya. Wek sane ez gerî miqatê xwe bikim. Lê rastî ew tişte heye yan na? Îro zemanekî xirab e. Xebera Xwedê me hîn dike. Dêje zarê ne gudar bin, kura dê bava nekin. Lê temiya Xwedê ye dibêje kurê min. Şîreta bavê xwe pişt guhê xwe ve nebêje. Gotina diya xwe pêpes neke. Evî kor pirs didinê de bona wî kor gunê wî ye yan gunê dê bavê wî ye. Rastî riyê gunê dê bava de diqeme zara meriya kor be. Îsa xwe xwe ji got, Lom neke, lom te nebe. Tu çi çapê dîwanê dikî, pê wê çapê jî wê te re bê pîvanê. Îro gelekî lazim e merî miqatiyê xwe bike. Îro yê ku zar e van xebera dibê, gerî bike wekî gura dê bava de be. Qedrê dê bava bigire. Bona çi xebera Xwedê me hîn dike? Wekî emrê we dirêj ve çerxa we rast be. Lê wekî dê bav e. Neve riyê guna de Ew gunê min derbasî ser zara min ve. Ew tiştekî gelekî xirab e, gelekî çetin e. Lê Îsa got, Na, eva kora bona rûmeta Xwedê ye. Ev nexweşiya bona rûmeta Xwedê ye. Gerî Xwedê rûmeta xwe bide kifşê. Îro gelek car dê bav nifira zarê xwe dikin. Zar hêrsa dê bava ra dikin. Dê bav sebir tine, sikan tine, dest pê dikin gerî mûber kin zarê xwe. Lê çi dikin? Nifira dikin. Zar hêrsê radikin. Wek sane çi lazim e? Zar gerî gurê bike, zorê xwe bike, zeft ke, taf ke. Wekî gurê bike qedir bigire. Dê bav jî sebir lazim e. Wekî rê gunê wî de nifir neyê ser zara wî. Û em vê tekstê de divînin wekî Îsa dibêje ne gunê wî ye ne ya dê bavê ye bona rûmeta Xwedê ye. Lê gava rûmeta Xwedê tê kifşê tê eyankirinê bende gerî şa be pesnê Xwedê bide wekî ew keremetana bûne. Lê çi dike? Madê xwe dike. Carana tevev dibe. Lê em bibînin vê tekstê de. Ewî ev yek got, Tûyî erdê kir, ji tûkê herî çêkir, ew herî çavê wî mervî de da û jê re got, Here ser çavê xwe hewza Sêlomanê de bişo. Û ewî jî çû ser çavê xwe şûşt û bi çavê bi çavê vebûyî vegeriya. Vira kirina wî merî çi bû? Wekî Îsa tû kir, herî çêkir, çavê wî xist, tiştekî çetin negot tê de. Got here wê hewza Sêloma de ser çavê xwe bişo. Tiştekî giran negot û evî meriv bar kir gotina Xudan, bar kir gotina Îsa, çû ser çavê xwe şûşt û nivîsare çavê wî vebûy vegeriya. Ez bar dikim ev meriya çiqas şa bûye. Çimkî min dîtiye meriyê nedidîtin çavê wî ya ça vebûne û ça şikirî daye Xwedê. Ça ber civîna Xwedê, cimeta Xwedê baz daye, gotiye ez dibînim, ez dibînim, ez we gişta zelal dibînim. Naka vê tekstê de ev meriya wekî gurra Îsa nekira, Girra gotinê nekira, xeber nebîsta, neçûya çavê xwe ser çavê xwe wê hewzê de neşûşta, serçavî wî pak nedibû. Ser çavê wî nedidîtin. Aysa jî em çi dikarin hîn bin? Wekî ev meriya gotina Xwedê piştguhê xwe ve neavît. Ev meriya bar kir gotina Xwedê, Û çû hema wê hewzê de şûşt. Û gava wê hewzê de şûşt, Eşq û şa vegeriya. Wî re şabûn bû, lê pêşberî wî re ne şabûn bû. Cimatê di fikrî pirs danê de. Digot eva yê kor e. Geleka digot eva belkî mîna wî ye. Lê wî dida îzbatkirin digot ez ew im. Ew merî me kîjan kor bûm. Ew merî me kîjan min pars dikir. Lê din jî ça vebû çavê te? Dêje navê wî Îsa bû, ewî vekir. Cima tev bû. Caw gihîşte Fêrisya. Wekî ev keremeta bûye. Ola bibînin Fêrisî çi dibêjin. Wana ew mervê ku berê kor bû birine cem Fêrisya. Ew roja ku Îsa herî çêkir û çavê wî vekir, şemî bû. Fêrisya jî jê pirsî, Ka çawa çavê wî vebûne? Ewî wan re got, Herî li çavê min da, min ser çavê xwe şûşt û niha ez dibînim. Ça tê bêje heş aqilê însên da rûnanê. Herî ça çêkir, çavê wî xist, got her ser çavê xwe bişo tê bivînî. Û rastî jî ew meriya şehadetî ye, ber wan sekiniye û divê je ez ew merî me. Ez kor bûm, zik ma kiyê da. Naga divînim. Wekî divînim, îre ewa îzbatî ye. Û vira em dibînin vê rêzê de, vê tekstê de, vê serhatiyê de xwişk birano. Wekî Fêrisî ne ku gerî gerî şa bûna şikirî bidana Xwedê. Wekî merivê Xwedê hatiye lê çi bû? Madê xwe kirin. Got ew merîkî gunekar e. Şemiyê xwe nake. Îro gelek car meriv gora dilê xwe dike. Merivê mana digere timê ji mana divîne. Merivê wekî ne razî ye tiştekî kêmasî divîne. Xwedê tiştekî keremetekî dike carana meriv madê xwe dike. Gelê xwişkbirano. Eva hema ser hatiye nehatiye nivîsarê. Gelek car meriv lez dikeve. Gelek car meriv gura dilê xwe dike. Lê xebera Xwedê nivîsar e. Dilê meriya qelp û derewîn e. Yê ewa ji bartiye xwe daye ser wî ya. Ew merikî xapiyayî ye. Kaniya her xirabiyê nivîsar e ji dil derdikeve. Wek zane min û te re lazim e em miqatiyê dilê xwe bikin. Van Fêrisya merivê eyan bûn, nava Cihûya de, nava Îsraêlê de. Vana şixula kantiyê dikir, şixula mezin dikir, parizgehê de dixebitîn. Û nişkê va pê dilê wan nebûye û îrtiye îzbatkirinê. Û naga evî merivî ene nedikin. Hela bibîne çi bû. Gotin, Ew meriya merikî gunekar e. Roja şemiyê xwe nake. Hûn ça dibînin? Îs Xwedê aha got ez remê dixwazim ne ku qurbanê gote Îsraêlê. Carana meriv tiştê dîtina çava dest pê dike dîwanê dike. Lê Xwedê remê dixwaze. Xwedê heqiyê dixwaze. Xwedê heqî kir rem kir vî merî re kor bû naka divîne. Lê yê kelekê yê pêşberî ne qayl bûn. Roja şemê çi re çav vekir? Dest pê kirin dîwanê kirin loma kirin. Îro gele car ez tisanim. Ekê Xwedê pê destê yekê keremetê dike şixul dike. Pesnê Xwedê bide. Bona qencê şikiriyê bide Xwedê. Çimkî gele meriv hene dixwazin qencê bikin nikarin. Gele meriv dixwazin pê qencê ser xirabiyê kevin nikarin. Lê îro wekî qencî tê em ê wê qencê qewîn bigirin. Û dest pê kirin van fêriziya ça bikin, ça nekin, ene nekirin. Hûrgilî, gazî dê bava kirin. Dê bava pirsîn ku eva kurê we ye dibêjin erê. Lê ça çavê wî dît? Got halike taha ye. Û dest pê dê bava jî tirsiyan şehadetiyê bidin wekî Îsa kiriye. Ez dixwazim heta ku ta sêvê serhatiyê bibînin xwişkbirano wekî em çi ders dikarin hîn bin. Û dê bava jî nikaribûn şehadetî biritana. Bona çi? Bona wekî wana kinîştê de dernexin. Got ewa çapas e. Ew mezin e û dikare xwe xwe cawa xwe bide. Û gava dê bava ji xwe xilas kirin pê wî tiştî. Û dest pê bû cara du da gazî vî merî kirin. Gotin la mer bêje ça bûye ça nebûye. Ev merî got we min hêşka gote we min gote we çi curey bû. Û ev merive dilê xwe yê sax got hûn dixwazin bibin şagirtê wî. Got na em şagirtê Mûsa ne. Lê em nizanin eva ku hatiye. Got hama ew e. Ecêb û giran wekî hûn nizanin ew ji ku hatiye. Û dest pê kirin evî merî ji kinîştê derxistin. Gava derxistin Îsa rastî wî merî hat. Îro gelek car meriv difikire wekî min derxin, min qebûl nekin. Ez ê ça bijîm, ça bikim? Xebera Xwedê me hîn dike wekî Min te zikê diya te da te bijartiye. Wekî dê ewledê xwe jî bavêje lê ez tu cara te navêjim. Ez tu cara te nahêlim. Te bernadim. Şikir navê wî re. Bira navê wî mezin ve bilind ve xwişk birano. Eva rehm û kerema wî ye. Û pey raha dibêje xebera Xwedê. Wan Fêrisiya ha gote vî merî, caba wî dan gotin, Tu serdapêta nava guna de dinê ketî û me hîn dikî, ew ji kinîştê derxistine der. Ev mêrkê, merî, şabûna wî ya wekî ne didît naga divîne. Û nişkêva kinîştê derxistin. Bona wî, bona cûya kinîştê di antamê kinîştê bin. Ew gelek tiştekî mezin e. Ew zanbûn hebandina wan e. Lê eva girtin derxistin. Xwe xwe metel mayî ma. Çanan diqem emrê min te de ji tiştê sa biqeme. Metel mayî nemîne. Em ê qebûl nekin. Zanive Îsayê te heye. Xwedanê te heye. Ku derê guman tune wê gumanê zêde ke. Ku derê wekî tenê ew tevî te ye te bernade. Û Îsa rêza 35 a daha dibêje. Gava Îsa bihîst ku ew derxistine der, ew dît û jê re got, Tu bihariya xwe kurê meriv tînî? Ewî pirsî got, Ez xulam, ew kî ye wekî ez baweriya xwe wî bînim? Îsa jê re got, Te ew dît û ew e yê ku niha tevî te xeber dide. Ewî got, Xudan, ez bihar dikim û ber wî ta dibim. Tengasiyê de derxistine û nişkêva yek rastî û tê. Wiya nas nake, nizane ew Îsa ye. Îsa evê pirsê dide, Tu bariya xwe kurê meriv tînî? Dije ew kê ye Xuda? Ew e yê ku tevî te xeber dide. Ber te sekiniye. Nava xebera wî de hebû qewat. Nava xebera wî de hebû Qudûmê çoga şidantin. Û nava reyê xwe de ewî alav da. Ew deng nas kir rê wî. Got ew kî ye? Got ew e tevî te xeber dide. Û tabû got ez bar dikim. Şikir navê Xwedê re. Îro em vê tekstê de çi diqazin dikarin hîn bin? Wekî ku derê guman tune be. Ez çi halî de bim? Diqeme qe yek min qebûl neke. Dawîd dibêje, Xudan wekî 10,000 milê minî çepê rabin pêşberî min. Minê minî rast pê hezar merî jî rabin. Tenê tu tevî min vî besî min e. Kes tiştekî nikare min bike. Şikir navê Xwedê re. Lê Îsa ça zanibû wekî eva îrê kinîştê de derxistin. Îsa pê hesiya. Dawîd rind fehm dikir. Û bariya Dawîd rind hebû. Digot, Xudan, heta ez dergê canmê jî peya bim, çavê te wira jî divînim. Ne ku Îsa wira ye, çavê wira ji dibînin. Dikare ji wira ji asa ke meriya. Bira navê Xudan mezin be. Û Îsa rastî vî merî hat. Û dixwaze bariya wî ya zêde ke. Û dixwaze wekî ew Îsa nas bike. Bira Xwedê bide wekî çavê me vebe, em rast bibînin Xuliqdarê xwe erd û ezmên wekî em xuliqandiye han em vê dinyayê xistine wekî em wî nas kin, ber wî tabin, pesnê wî bidin, şikiriyê bidine wî ya. Wekî tişte jî heye xwişk birano, guneh heye em bidine rê xwe. Yê ku nave dişêre çerxa wî rast nave. Mûberk tine lê yê ku ber Îsa ta dibe Xwedê rema xwe dike. Bira navê Xwedan mezin ve bilind ve. Şikir navê Xwedan ra. Amîn. Naga em xemê xwe bînin ber Xwedan. Dilê kê de çi heye gudarê hêja. Ez bar dikim bi van xebera Xwedê dilê meriya ket. Doxtirtî bistîne. Wekî yê ber tine bira bixwaze Xwedê ber bide. Yê wekî çi halî de ye nikare zarê xwe paqij ke, mûber ke zarê xwe lê nifirra dike. Bira naga van dua de bixwaze. Bêje Xwedan taliyê min bike. Dil û can em bînin ber Xwedan. Xemê xwe hemûyê jî. Xwedan zane. Dilê hemûye Xwedan enene dike. Bira navê Xwedan mezin be. Amîn. Ya Xwedan, Efrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kirê dine navê te Xwedan. Te yî bavê me gumana me te yî Xwedan. Te dilê me ene nedikî Xwedanê şîrin. Te dixwazî wekî em her yek jî ça xwestina te ye em wisa bijîn. Ça xwestina te ye em wisa bifikirin Xwedanê şîrin. Nage em hîvê reca dikin Xwedan. Dilê hezniya te şake Xwedan. Dilê şikestî Te bicebrîne Xwedan, qidûmê çoka te bişidîne Xwedan, navê te bira pîroz be Xwedan, zar zimanê me paqij ke Xwedan, wekî em bijîn kamiltiyê Xwedan, zar zimanê me tenê bi hezkirinê, xeberê şîrin, tema şîrin bide Xwedanê şîrin, bira navê te pîroz be Xwedan. Tu evê cimata xwe dibînî Xwedan. Em nizanin lê tu zanî her tiştê Xwedan. Tu her derayî Xwedanê şîrin. Tu her cî çavê te dibîne Xwedanê şîrin. Lê tu bavê remê yî. Werê hewara Xwedan yê rêwiyê ne. Tengasiyê de ne Xwedan. Nava çetnayê de ne. Derd û kula de ne Xwedan. Yê hewcê doxdirtiyê ne Xwedan. Yê hewcê berin Xwedanê şîrin. Tu rema xwe bike Xwedanê şîrin. Bira navê te pîroz be bavo. Hewara wan xwişk û bira werê Xwedan. Wekî naka hewariya xwe te dadixin Xwedanê şîrin. Tu bide xatirê navê xwe. Ew xûna xwe ye wekî te Golgotayê rêtiye Xwedan. Rema xwe bike. Çimkî tu bavê remê yî. Tu rema te bêhimber e Xwedanê şîrin. Tu nabînî çi milet e, çi rikniyat e, çi qebîl e, çi berek e Xwedan. Lê te xwe xwe got, kê ku bar bike wê bistîne. Çerî korî Hate ber te, te naz nedikir, lê te wî ve eyan bûyî. Te destê xwe yê remê dirêj kir. Isa ji hemû xwişk û birayî, miletê me Xudan, komî pismamê me, were remê Xudan. Bira navê te pîroz be, şikir navê te ra, Bav û Kureyê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padîşatiya te pê emrê te be. Ça ezmana ser ser erdê, Nanê me yê roj bi roj bide me, bibaxşîne di gunê me, çi em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve cêrbandinê, ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ne heta hetê. Amîn. Destê xwe ra dikim boy te, Hêsna te dikim Îsa Mesîh. Destê xwe ra dikim boy te, Hêsna te dikim Îsa Mesîh. Pîrozî, pîrozî Îsa, pîrozî erd û ezmana. Pîroz.